İro de برنامه me de میوان کیمه تایبت هیه قادیر amaç. قادیر amaç merhaba بخیراتی. Merhaba, merhaba keki Bedram. Var baş. Ha yeki deniz mesela az bejim yeki yani dibe ev agahi belki muhime yani az bejim az par ve bikim. Kijan? Mesela ev yeki vekili AKP meragod iru merago. Mesela go yani dibe em cehdikim belki yek hafte yani 2 hafte hundre deh roj em eğer Tayyip Erdoğan yani izname bide em diçim Selahattin Demirtaş evini ziyaret dikim yani. Mesela mera bu eğer hundre 2 hafta eğer ev mesela Öcalan eğer bağıfe Öcalan hundre 2 hafte yani zede ez bejim hundre yeki mehe Öcalan sed bağıfe yani. Usa mera bu. Balkeşe. Duyamîn ez bêjim yekî pir yani muhim yekî ez bêjim parlamentereke Aftab dibe bilind ya ez AKP'de. Ji revebirên AKP em bêjin. Ji revebirên AKP. evet dibe em biçim em izin dixwazim Erdoğan eğer izin bideme em biçim em Selahattin'a ez baxıfım diyalog nu em çê bikim usa yani merego inşallah tamam yani kim mere mesela bona deste aşiti deste xwe dirêj kiriye devlete Türkiye'de ez hêrs nebim tamam ez bêjim tamam tu hûn aşitî dixwazî agirbeştî dixwazî çareserî dixwazî tamam serserî mi ser çava na kekî bedran gere ez hêrs nebim gere ez gera çavê xwe vekim dikkat bikim tekilatê em çê bikim yani ew siyasete yani siyaset usa diçe yani yani ez na kekî bedran tu me dixapî nî tu me ewere dikî na tu usa bêjî nikare ew siyaset çê bike yani ew tişik Mamoste Kadir normal amaç ev mesela te baskir mühime ev axaftina Öcalan yani vekili AKP yani ji vekilên AKP ku ji tera gotine yani ji te bihîst te wan re axivî belkî. Ere Öcalan di nava vê heftê de ama wê biaxife. navi Nava vê ve heftê nikarim bejim ev tiştekî yani aybe yani hevce nake yani na ama ez mere bu yani nav çavkanî îcap nake baweriya me bi te heye ji xwe. Yani dibêje Öcalan wê di nava vê heftê de biaxife yani çend rojan de wê biaxife. yek yan 2 hafte zede hundre yekî mehê gere Öcalan biaxife eger Öcalan naxife got sed devleta Türkiye operasyon erişe rojava bike yani. Çima nu nake devleta Türk o mite istihbarata devleta Türk turum mezedike turum çava gav baveje. Çava stratejika nu politika nu peş bixe. Ya da nişan bide aha Tayyip Erdoğan yani devleta Türk dibeje ha turum programa xwe vekir. Yani nişan da tamam. Ez gera pozisyon bigirim yani. Herhalde ev vekil goy. Tayyip Erdoğan devleta Türk ben da Trump'e. Ji bo ku Donald Trump siyaseta xwe eşkere bike herî kêm jê re 2 meh lazim e. Gerek kabîneya xwe eşkere bike wezîrê karê derve, wezîrê ewlehiyê, ê parastinê jê re wextekî pir dirêj lazim e. Ji xwe hikûmeta berê a Biden ha dewam dike. Yani zebene yek me herhalde çareseri amede dibe herhalde. Yek yanja du me usa yani. Naz zede na yani. Ama dîsa jî problemekî ciddî ya exlaqê ya dewleta Tirkiye heye. Yani zextekî wisa li Öcalan dikin ji bo biaxife eger tu axivî tu neaxivî em ê êrişa Rojavayê Kurdistanê bikin. Yani ev teklîfekî pir zêde bêexlaqî ye. Merov çawa li gorî vê teklîfê tev digere nizanim. Nizanim yani wê rojê Cemîl Bayik got em tu car tavîz nadin heta ku armanca a haftinê çareseriya doza Kurdî nebe em tu gav navêjin. Her tiştek ku dewleta Tirkiye dike ne ji bo çekdanînê bi armanca çareseriya mesela Kurd be. Niha AKP dibêje ez em Öcalan bînin bila biaxife. Em armanca AKP dizanin ji bo ku xandîl çekan dayîne Kurdan bê tesîr bike, Kurdan bê sîlah bike
Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî bixebin nîrê rejîma Esad mîna berê. Yani dibêje em her tiştî şûn ve bigirin beriya 10 sala hatta beriya 5 sala çawabiye ayne wisa bikin. Min gava din ji te re got mamoste Qadir Amaç em maalesef şiyar bûne. Mantıqa me nagire em vegerin 5 sal berê. Em nikarin weke Tirkan cahîl bil. Ew cahîl mane, ew ji wan wetirê em jî cahîl mane. Dî nemimkün e. Tabii Pêşniyazê Kurd tu xwaze hewce nake Öcalan, hewce nake tu, hewce nake Cemil Bayık, hewce nake kes. yani Dibe ew ki gere heqê Kurdan bidim. Mesela çima çawa bikim ez zimanê Kurdî fermî bikim. Tamam. Ha na. Ez zimanê Kurdî fermî bikim. Ez heqê Kurdan hemû statiya Kurdan ez hemû bidim. ez tiştekî pir xirab hîs dikim di niyeta AKP'de lîstin heye. Yani dixwaze bi rûmeta Kurdan bîze. Lêstin me ewere dike mere dilêzin gere ezî em zî gere çavê xwe vekim manevra bikim siyaset bikim em gere hêza xwe ez aqilmendiya xwe ez gere nîşan bidim yani. Usta yani Kurd gere usta bibe yani. Ama ez tiştek fehm nakim mamoste Qadir Amaç. Yani evên AKP'yî dibêjin em diçin Selahattin Demirtaşî dibînin acaba devleta Tirkiye fikrê xwe guheran. Berê digotin Selahattin Demirtaş Qandîl di vê pêvajoyê de cih nagirin em wan muhatap nagirin. Berê gotin em Dem Partî muhatap digirin ama Dem Partî ji ber ku hêdî rengê xwe eşkere kir mesela çareseriyê derxist pêş janaha Dem Partî jî ji muhatabiyê derxistine. Yani bang li kî bikin ji bo çekdayine eger muhatap nebe. Çima mesela Selahattin Ektikarî vekî ew wekîlên AKP dibêje biçin serdana Selahattin Demirtaş. Bo kîjan armancî çima? Yani dibi yani em yani bona pevajuya nu yani Selahattin şahsiyeteki aktöreki pir balkeşe mühime gere rol xwe bilehîze. O reisi devleta Türk Erdoğan usadı fikre, bona te usadı fikre, bona meseleyi çareseriye Kurdistan usadı fikre. Yani dibêje tizi bona ew mesele, bona ew mijar tiştekî nû bêje. Yani jî peyam bide yani. Usa yani. Ji kîra çi bibêje? Selahattin dibêje arkadaş ez avukat ez li dijî çek û sîlahim ez li dijî şerim ez siyasetê dikim. Selahattin komutanê kîjan örgütê ye? Selahattin dibêje arkadaş hûn nahêlin ez siyasetê bikim ez li dijî şerim ya ez antimîlîtarîstim dibêje Selahattin. Yek rojekî sîlah negirtiye destê xwe belkî neçûye askeriya Tirka jî yan ji sîlahê hez nake merê. Bona ew hevdîtin ez bêjim usta mesela em bifikrim bona ew hevdîtin yani ew ziyaret erênî pozitif mesela ez bifikrim tamam ew mesela derfet dide Selahattin biaxife kekî Selahattin biaxife bêje ey Tayyip Erdoğan ey devleta Tirk hûn çima me kirtiye ew girtîgeh yani suçê me çiye gunahê me çiye yani ez siyaset medarım. Ez peşenkiye gelê xwe dikim. Ez dixwazim devleta Tirk demokrasî ava bikim yani. Hadê destê xwe bidin me em pêvajîka nû. Gere herkes ez û hûn jî Kurdiz, Tirkiz herkes gere samimî bibe ez hêdî etap bona pêvajîka nû zimantûjiya xwe ez berbidim hêdî em gav bêjin. Yek gav Kurd, yek gav Tirk. Usa hêdî ez biaxivim. Axaftin baştir e şer tiştekî baş ne ki? Şer ji her alî ve xirab e. Mesele em basa şer nakin. Ama devleta Tirkiye wextê ku 45 sal ceza li Selahattin Demirtaş dibire van tiştana zanî bû. Çend meberê birî em hemî zanin. Anha wextê diçe cem Selahattin eştera bêjim kîjan niyetê diçe. Tereja Selahattina dibêje li rojeta navîn konjonktûr guheriye, şert û merc guheriye. Ew hêkin hegemon ê cîhanê hatine vê derê peremperçe dikin. Muhakkak ew Kurdan jî bikar bînin. Ew ji Kurdan ra coğrafyayekî çêkin. Were tu weke Selahattin Demirtaş ku nüfuza te heye li ser civakê
Tamam. Tu bibêje ey hêzên hegemon îşê me bûye tuneye biçin mala xwe û em û birayê xwe. Tamam mı? Em û birayê xwe Tirk em meselê xwe em ê hal bikin. Dewleta Tirkiye yek sozekî çareseriyê nade. Tu tiştekî jî pêk nayîne û tenê dixwaze Selahaddîn li ser navê Kurdan bide axaftin bibêje arkadaş ev iç sorunê me ye, problema me ya navxwayî ye, îşî hêzên hegemon li vê derê tune em û em aynen weke 1923 li Lozanê çi hatiye gotin aynen Selahaddîn Demirtaş dibe yek ji wekîlên Kurd ku çûbû Lozanê. Wî rolê dixwazin. Xwedê biparêze. Tamam. Ama Selahaddinê ku em nas dikin hemşeriyê mümkün nine usa yani peyam bide yani. Selahaddinê ku em nas dikin van tiştana zane. Ev yek tiştekî bibêje arkadaş. Derdê we bi PKK re çi ye? Herin bi Öcalan re hal bikin. Şerê we heye, şerê we navxwe ye, îşê min pê tune. İşê min bi şerê we tune ye. Hesab bidin min we çima 10 sal emrê min dizî. Hesab bidin min we çima 30,000 hevalê me avêtiye hepsê. Hesab bidin min we çima Roboskî li wan cîwana xist. Hesab bidin min hûn çima anaha hêjî zulmê li milletê min dikin. Selahaddin Demirtaş hatta hesap nexwaze asla hesap nade. Selahaddin Demirtaş ancak bi hêza milletê me dikare azad bibe. Mesela ez garantî bidim hemî hevalê me çend milyon insan dengê xwe de Selahaddin nîvê wî yani milyonek insan rabin ser xwe bibêjin Selahaddin Demirtaş çi suç kiriye em ortaq. Ew li ser navê me ax suçî wî tune ye. Ew berdevkê me ye. Em serbestiyê wî dixwazin. Em 2 roj mühlet didin dewleta Tirkiye ve berda ve berneda em Tirkiye serû bin bikin. Ew hema Selahaddin berda. Berdana Selahaddin maye ser insanê ku wekalet dane Selahaddin. Dewleta Tirkiye divê bi tu caran cesaret neke were rêvebirekî Kurdan ji nava Kurdan nîvê şevê bigire û bibe bavê jî edirne. Vê cesaretê wextê digire problem di me de ye. Dewleta Tirkiye wextê ku cesaret digire bi perê 20 milyon Kurdê Bakurê Kurdistanê here Rojavayê Kurdistanê tar û mar bike, ser û bin bike problem ne dewleta Tirkiye'de problem di me de ye. Em 20 milyon Kurdên Bakurê Kurdistanê ji xwe re sekinîne em baca xwe vergiya xwe didin, çi askeriyê em kimîkê xwe didin, her tiştê xwe didin bi perê me dewleta Tirkiye diçe li Rojavayê Kurdistanê dixe. Paşê jî em digîrin em ji xwe re stranan axit dinivîsînin tamam mı? Em şînê dinivîsînin. Em diçin meşû mîtînga çê dikin wax û wax hilme xistin. Ya arkadaş 20 milyon Kurdên Bakurê Kurdistanê di 5 saate de dikarin dewleta Tirkiye bidin seknandin. Garanti. Tabii. Mümkün yani. Dikarin bidin seknandin. Tu dewleta minî heddê xwe zanibe. Tabii. Tu de emrê min dayê ez civakim. Başe hevanno ez xatir ji we jî bixwazim Evar baş. Evar baş her kesî re her hebin.